Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro ji we re behsa zatkî mezin bikim. Vî zatê mezin em Seyda alim e hem jî şêx e. Ev hanê Seydayê Şêx Mûsa ye. Ez behsa wî ji we re bikim. Evana Rifaî ne, Qadirî ne. Seyda Şêx Mûsa di sala 1931 de li gundê Tefê ku Tefê jî Baxliyê Sewrê tê dinyayê. Kurê Seydayê Şêx Xelef e. Seyda Şêx Mûsa ku emrê wî dibe 5 salî bavê wî Seyda Şêx Xelef dersa wî ya Qur'anê dide û li ba bavê xwe Qur'anê xetim dike. Piştî ku Qur'anê xetim dike diçe gundê Xirbe Hecî ku ew jî Baxliyê Sewrê ye li wê derê dest xwendina kitêba dike. Li wê rê li ba Seydayê Mela Ebdulcelîl Miftîoğlu dixwîne. Piştî wî Seyda Şêx Mûsa derbasî Sûriyê Amûdê dibe li wê derê li ba Mela Ebdulletîf û li ba Mela Ebdulwehab ders distîne. Piştî wî zemankî li Qamişî dîsa diçe Xeznê li wê derê teberikan li ba Şêx Ehmedê Xeznewî Xelîlül Meaqid ders distîne. Paşê Seyda Şêx Mûsa li ba Mela Ebdulwehabê Dêrisbînê ders distîne. Mela Ebdulwehabê Dêrisbînê jî telebê Şêx Seydayê Cizîrî ye. Seyda Şêx Mûsa di sala 1950 de li Qiziltepe gundê wî Qilêbînê li ba Mele Xelîl Gunenç ders distîne. Medresa wî hetanî 1954 li wir dimîne. Û paşê Seyda Şêx Mûsa bavê wî terîqetê didêkê. Di 1955 de bavê wî terîqet didêkê û li dêlva bavê xwe re li gundê Tefê meletî dike. Paşê bavê wî wefat dike Seyda Şêx Xelef di 1957 de îdî temamîle dest meletiya Tefê dike û şêxantî jî dike eynî zeman de. Piştî wî manevî îşaretekî dibîne zatê mezin maneviyatê jiyan dikin. Lê dixe tê Bismil Mezrê li wê derê nêzî 30 sala müderrisî jî dike û meletî jî dike. Jê bonê li alî Bismil jê re dibên Şêx Mûsayê Mezrê. İca Şêx Mûsayê Mezrê pir ji ehlê medresê re hurmet dike, pir ji mela re hurmet dike, ji alima re, ji şêxa re hurmet dike, heta ji feqiya re bîle hurmet dike. Wê çaxê melê Çewrê Seyda Mela Hawî, Seyda Mela Xalib, Seyda Mela Yasîn re hevaltî dike, wan re radibe û rûdinê wan re mişewere dike. Û piştî wî li belê Seyda Mela İbrahîm heye. Zaman zaman tê ziyareta Seyda Mela İbrahîm û kurê Seyda Mela İbrahîm Seyda Mela Ebdulbaqî. Daima wî re jî îrtîşare dike, ji we re hurmet dike. Heta min ji zariyê wî bihîstiye ku Seyda Şêx Mûsa ji zariyê xwe re wesiyet kiriye, gotiye law ve Seyda Mela Ebdulbaqî ve zarî wî li kê derê dî law ji wan re hurmet bikin. Vana zarokê Seyda Mela Ebdulbaqî ne û Seyda Mela Ebdulbaqî jî kurê Seyda Mela İbrahîm e. Piştî wî dîsa Seyda Şêx Mûsa xewnekî dibîne. Xewnekî manevî, li ser wê xewna manevî tekrar vedigere diçe tevê, li wê derê meletî dike, li wê derê ji xwe re şêxantî dike. Ê tabî emrê berjor diçe, extiyar dibe, nexweş dikeve. Li Îskenderûnê torinê wî Şêx Nîmetullah li wirê heye, medresa wan hene, şêxantî jî dikin wê derê û miderîstî jî dikin, dersa fekya jî didin. Seyda Şêx Mûsa diçe wê derê ba wan û li wê derê jî tedawî dibe û li wê derê rehmet dike. Di sala di 27ê Qasimê û di sala 2021 de li wê derê rehmet dike. Cenazeyê wî tînin li tefê defin dikin û taziya wî jî li wê derê danîn. Xwedayê Teala rehma xwe lê bike, cî wî cennet bike. Îca Seyda Şêx Mûsa me goya zatekî mezin bû, hem şêx bû, hem mela bû, hem muderis bû, hem ehlê ilmê re hurmetkar bû. Îca ez tiştekî ku min bîzatî dîtiye ji keremetê Şêx Mûsa ez wî jî re bêjim. Min Şêx Mûsa ji nêz de nas dikir, ez û kurê wî Emîn hevalê hev bûn, me bi hev re li Batmanê Mem Xetîb xwend. Mala Şêx Mûsa wê çaxê arakî li Batmanê bû, ez diçûm ba mala wan dihatim. Îca Şêx Mûsa wextê ku li tefê dima, li vê li tefê tazîkê çêbû, ez û Xalê Hecî Şêx Mûs û Îsmaîl û filan em rabûn çûn tefê taziyê. Em çûn tefê taziyê, li ba taziyê Seyda Şêx Mûsa jî li wê derê bû, Xwedê zane ku ez çav pê ketim, pir jî kêfa min hat. Min ziyaretiya wî kir, min şûna xwe da rûniştandinê, got kurê Seyda min, tu çawan î, tu baş î? Xweda jê razî be, yanî zatê mezin wisa bûn, ji Seydalara re hurmet dikirin, ku zarokê Seydalara didîtin jî ji wan re digotin kurê Seydayê min, ji wan re jî hurmet dikirin. Terbiye ji zatê mezin tê hînkirinê. Em xas kir ba heman bû nêzî mexrebê Seyda Şêx Mûsa got wela Henefî got rabe em herin malê. Min jî got Seyda Şêx destê te re dimêsim wela tu îznan bidî ez ê li vir bim va gundiyê min li vir in xala Hecî Şêx Mûsa wê derê xwedê ez ji wan naqetim ez ê li ba wan bînim. Kuro got rabe em herin malê. Min got wela şêxê min tu îznan bidî ê got tu zanî min ziyaretiya wî kir şêx rabû çû el wir ma. Neyse me li mêja mexrebê kir, me şîvê xwar, piştî şîvê me çaya xwar, me li mêja eşa kir, cî anîn ku em ê razin sebra min hat. Sebra min hat saet bûye dereng îndî. Pêr min got bi Xwedê min ji xalê Hecî re got û min ji xweyê malê re min got bi Xwedê hûn îzna min bidin. Ez ê herim ba mala xalê Şêx. Kuro gotin dereng e, ana Şêx raza ye, Şêx êvarê zû razê. Saet dibe heşt ne razê, saet nêzî 11 bû. Min got bi Xwedê hûn îzna min bidin ez herim. Min gotin de here. Mala xalê Şêx jî li tefê wa cîkî bilind e. Ez rabûm çûm hêdî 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 hêdî. Ya min got dibe ku razayî be jî fil wela min got ez herim derî xim. Ez rabûm çûm min derî xist, derî li min vekirin ku xalê Şêx li odê zatê mezin wan in. Di heft ciya daniye û li ser cîkî rûniştiye û lêviya min e. Dibe wela wê Henefî were. Ji malê re jî dibe di ciya deynin, wana dibin di cî çima dibe wela wê Henefî jî were. Hera dibe Henefî nayê filan dibe wê Henefî were. Ji min re ez çûm min ziyareta wî kir got bi Xwedê niha ez du saet berê raza bûm. Ez zû razim got, îcar got min got tê werî. Ê min got xalê şêx tu qusûra min efû bike ez destê te radimîsim. Min got bi Quran sebra min li wir nat got min zanibû sebra te li wir nayê. A vî keremetê wî min bi çavê xwe vî keremetê wî dît yanî. Zatê mezin wisa nin yanî. Ez tiştekî din jî bînim ziman. Seyda Şêx Mûsa wextê ku li Mezrê di sala 1963 de kalê min Seyda Mele Îbrahîm ku rehmet dike, Seyda Mele Seyda Şêx Mûsa ji tê taziyê diçe falan û êdî piştî wî daîma yanî heta û îmkanî wî hene êvara înê tê ser mezelê kalê min Seyda Mele Îbrahîm. Êdî Xalê Hecî Hesenê belê zilamkî mezin bû, extiyar bû. Rokî tîqata wî dikişîne dibê bi Xwedê ve nexlê Şêx Mûsa were ez ê jê bipirsim dibê ev xêr e, ev ê lê xêr motorê siwarê req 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 were yaxud bi hespê siwarê wî were ser seyda wî rûnê Yasîn Masîn bixwîne wî lê xe here. Neyse Seyda Şêx Mûsa tê belê Xalê Hecî Hesen diçe pêşiya wî ku ji ser mezela tê dibê were me li malê min nan bixwin diçin ba mala Xalê Hecî Hesen. Xalê Hecî Hesen car dibê Seyda ka bêje derdê te çi ye? Tê lêxî werî vê derê. Seyda Mele Îbrahîm melê me bû, alimê me bû mesela. Hera divê alimkî mezin bû, filan bû, bêvan bû, ema têm ziyareta wî. Na divê rast bêje ji min re. Îdî Seyda Şêx Mûsa divê heyra divê wele min wisa dî ku Hezretê Resûlullah aleyh selat we selam hat taziya Seydayê Mele Îbrahîm. Îca ku ez werim vê derê gelo qey pir e yanî ku ez werim vê derê. Îşte zatê mezin bi manewiyatê tişta hîn dikirin bi manewiyatê ku Seydayê Şêx Mûsa zatkî mezin nîbûna bi manewiyatê hîn nedikir ku Hezretê Muhammed Mistefa hatiye taziya Seydayê Mele Îbrahîm. Îca wisa van zatê mezin ji hev bawer bûn, ez tiştekî dijî bêjim. Rokê dîsa ez çûm, em çûn wî alî tazîkî hebû. Em vegeriyan, me got wala me ziyareta xalê Şêx kir, em çûn me ziyareta wî kir, ev pêş me re xeber da. Behsa kalê min Seyda Mele Îbrahîm kir. Îca got wala keçika min nexweş ket, got ez pir geriyam. Ez pir geriyam doktora mê bir anî, mê bir anî ti feyde got neda. Kurok ya ma niqutê dilê min got min got ez herim ser Seyda Mele Îbrahîm ji re Yasînkî bixwînim ez kevirkî bînim. Got ez çûm ser mezelê Seyda Mele Îbrahîm got min Yasînekî xwe min kevirkî ji wir anî malê û got min xist xuşxanê di avê de min kelam wê avê de keçika xwe son xwar got keçika min ser wê evkê ser wê avê got şîfa dî baş bû got anî kevir nîşan da wala got ew kevir ev kevir e. Îca got piştî wî got ez çûm belê tişa belê ba rehmetiyê ba min Seyda Mele Edwaqî dibê wala Seyda ez dixwazim tu teberuken kitêbkî Seyda Mele Îbrahîm bidî min. Rehmetiyê ba min jî dibê wala a avana kitêbî wî ne ê zatî wî ne ku ders xwendiye û dersa feqî da tu kîja ji xwe dibê bibe. Got wala em vê kitêba hedîsê got min anî got va ana nava kitêbê min de ye û manevî dayra wê li ba min pir e. Îca zatê mezin ne saetkî di do, ne rokî û ne mehkî ne salkî meriv çiqa behsa wan bike hindik e. Xwedayê Teala rehma xwe Seydayê Şêx Mûsa bike û cî wî cennet be, li cennetê jî cînarê Hezretê Resûlullah aleyhî selatû weselam be û ji rehê Hezretê Resûlullah re û ji rehê miriya re, misilmana re û xas ji rehê Şêx Mûsa re El Fatîhe.